Destpêkê dawî Apo, strana azadî Apo. Destpêkê dawî Apo, strana azadî Apo. Rastî jî mese wek tu meyze dikê çarê Nîsanê ji bo gelê Kurd, ji bo gelê cîhanê û serî de ji bo jinê. Yanî dinya kek em bêjin yanî cîhanek nû ava kir aslında. Çarê Nîsanê rastî jî rojek girîn e min serî de goya ev roj bû ya mirova, ev roj bû ya xwezayê, ev mirov ev roj bû ya roj yanî zîndiyê hemû xwezayê û serî de ya jin yanî. 2013 de di dîrokê meyze dikî heya roja me îro ji dîrokê carek dî xweşîn da 2013 Rojava de dest pê kir û milê YPJ de em bêjin û hemû jinê cîhanê de aslında YPJ ava bû. Û deng veda dinyayê. YPJ xwe re jinê cîhanê hemû şiyar kirin em bêjin. Çarê Nîsanê serî de Serok Apo, şehîda, xwezayê û zîndiya û jinê cîhanê gişî em vê rojê pîroz dikin. Îro wekî şervanên YPG û YPJ'ê Rojbûna Rêber Apo tê pîrozkirin. Hêz û îrade ku me ji Rêber Apo girtî dihişt ku wekî îrada jin derkeve holê. Bi vê navê jî 2013 îlankirina YPJ, damezrandina YPJ dest pê kir. Îro wekî şervanên Rêber Apo hem rojbûna Rêber Apo hem jî damezrandina YPJ em pîroz dikin. Taritiya ku di cîhanê de heyî Rêber Apo wekî ronahiyekê derket. Ji bona vê jî em rojbûna Rêber Apo damezrandina YPJ tevahî cîhanê û tevahî mirovahiyê pîroz dikin. Wek YPJ bi tunekirina DAIŞ'ê de jî me cihê xwe girt, bi vê coşê jî em îro vê rojê pîroz dikin. Di rojek wiha de ku çarê Nîsanê tê zanîn, bi rastî wek quwet, wek gel şahiyekî pir mezin heye û di vir de em jî wekî tê dîtin bi moralekî mezin, bi coşekî mezin tevahî cîhanê pîroz dikin. Di heman demê de ne tenê rojbûna serok, damezrandina YPJ'ê ye. Vê tevahî li jinên cîhanê û Rojavayê Kurdistanê pîroz dikin, tevahî quvetê pîroz dikin. Wekî tê dîtin û wekî tê bihîstin ana li şahiyê de em cihê xwe digirin û li vê derê bi rastî moralê hevalan bilind e. Tişta ku moral dide gel, tişta ku moral dide quwet jî ev e û em jî qasî ji destê me be em ê xwediyê vê kedê derkevin. Dîsa ku bê dubarekirin jî rojbûna Serok Apo li tevayî cîhanê, li tevayî jinên cîhanê pîroz dikin û silav dikin. Hesekê.